Bismillahirrahmanirrahim dîsa pirsek ji wa dewletek heye. Di wê dewletê de kî êgo di bin hîmaya wê dewletê de bê ji van dînê xeyrê wê dewletê naçê eskeriya wê dewletê. Ewan dîna ê di bin hîmayeta wê dewletê de dikarin li gund û welat û bajarê xwe mehkemê xwe li gor dînê xwe ava bikin. Mektebê xwe ê olî û yê netewî vekin, zarokê xwe li gorî dînê xwe û zimanê xwe perwerde bikin. Gelo ev dewlet ew kîjan dewlet e? Dewleteke wilo ji xeyrî qanûna xwe, anayasa xwe musade dike ku ev kesê ji wan dînê ku ne ji dînê dewleta wê ne, mehkemê xwe ava bike, pirsgirêkê xwe li gorî dînê xwe di nav mehkemê xwe de çareser bikin, ji xwe şev zafî bikin û mektebê xwe vekin gundê xwe, bajarê xwe, dînê xwe ji zarokê xwe re bêjin, mebedxanê xwe vekin û eskeriya wê dewletê jî nakin. Ev dewlet dema ku herê bi derve re bi hinek kesa re herbê bike wa mecbûr nake nabê werne arî me. Wa mecbûrî eskeriya xwe nake. Û ev dewlet Dema ku ji derve de hinek êrîşî van dînê xeyrê wî bikin, wan miletê ku xwe bi dînekî dî ve girtina, ew dewlet yê wan kesa biparêzê, wan muhafaza bike. Lê belê dema ku êrîşek were ser êdî wê dewletê jî divê ku ev ê ne ji wê dînê dewletê divê ku ew jî bi wê dewletê re xaîntiyê nekin. Lê belê vêrgiyekê ew ê salê carekê zilamên wa her kesekî li gorî hal û wextê xwe, rewşa xwe, aboriya xwe, ekonomiya xwe ew ê vêrgiyekê bide wê dewletê. Zarok û pîreka û îxtiyara ew vêrgî nayê standin. Gelo ev dewlet çi dewlet e? Ez ji we dipirsim. Ew dewlet dewleta Îslamê ye. Dewleta ku şerîeta Allah Teala, Quran û sunnet tê de hakim bê, ha ew dewlet ew dewlet e. Gelo îro ez ji we dipirsim. Kîjan dewletê dinyayê qebûl dikin ku ew miletê ku di nav wa de jiyanê dikin xeyrê qanûna wê dewletê xwe bi mehkeme nedin, xeyrê mehkemê wê xwe mehkeme bikin. Di gundê xwe de mektebina vekin ne mekteba wê dewletê. Gelo kîjan dewleta dinyayê karê vî heq û mafî bidê gelê ku di nav xwe de ye? Ti dewleteke wilo nîne. Her dewletê ku hene halê hazir di dinyayê de yê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst hemû însana mecbûrî eskeriya xwe dikin. Yek. Hemû însana dibê hûnê wek mektebê me em ê perwerdeyiyê bidine we û zarokê we. Hemû dewletê dinyayê dibê hûnê li gorî mehkemê ku me çêkirina hûnê di wan mehkema de hûnê wene mehkemekirin bi wê qanûna wê dewletê. Ti dewletek vê heq û mafê ku me gotî ku dewleta Îslamê didê nadê ti kesî. Belê dewleta Îslamê ev e. Ne weke ku hinek kafir îftîra wê bextiyê dikin divê hema ê ku ne ji wa bê ne ji mislimana be hema ê wa bikujin û serê wa jêkin tiştekî wilo nîne. Edalet û xweşî, heq û maf û heq edalet tev Di dewleta Îslamê di şerîeta Allah Teala de ye. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.